Navê herekî? Xerîb Welat. Xerîb Welat. Şehîd Xerîb yek ji rêhevalê me yê qada çapemeniya azad li Rojavayê Kurdistanê kar û xebat daye meşandin. Naskirina me û Şehîd Xerîb meriv kare bêje ji 2015 ve naskirinekî me wek destpêk çêbû. Wî çaxê jî hazirî û kar û xebat li ser programên cangoriyên azadiyê dihat kirin, şêwazê destgirtina mijara forma dawê programê bi çi şeklî be, gerek karibin li ser kîjan mijarê bêhtir bisekinin. Nîqaşên bi vê rengî pêş diketin û rastî dixwest pêşniyar, nerînên hevalên xwe yên li tevlê rojnamevan di qada çapemeniya azad de cihê xwe digirin, nerînê wan bigire. Karibe vî programê ku wê pêşkêş bike cû ferq û cûdahiyekî wînî mezin ji programê ditir hebe di wê çarçova bêje qalibbûyîn yan jî rotîna giberî niha programên bi vê mînakê derbas dibûn di wan qaliban de di wê rotînê de mîne rastî pêşniyar pêşwazî dikirin. Tîk yanî danûstandinê me naskirina me di wê demê de çêbû di nava kar û xebatê Ragihandina YPG'ê li Şehîd Xerîb Welat cihê xwe digirt. Naskirina min ya Şehîd Xerîb 2016 çêbû. Di rastiyê xwe de yani çawa 2015 me hev dinas kir. Wê çaxê ez çeper şer de bûm. Heval Xerîb vekî ragihandin vek muhabirî şer tevlî hemle bûbû. Hemleyê Şehîd Rûbar bû. Carekî wisa me hevdu dîtibû, wisa zêde naskirina min çênebûbû. Lê dema ez çûm Qereçox û ragihandina YPG, vê çaxê wisa naskirina min bi heval Xerîb re çêbû. Wek kesayet ya Şehîd Xerîb mirov dikare van tişta bêje yanî kesekî ku girêdayê çandê xwe, girêdayê axa xwe, girêdayê welatê xwe bû. Zan ji ber wî yanî paşnavê xwe kiribû welat. Lê heval Xerîb her tim vê hestî jî jiyan dikir. Di welatê xwe de yanî mirov xwe xerîb hîs bike. Ji ber yanî rastiyê me ya Kurd, rastiyê me ya şoreşê Rojava vî tiştê nîşanê me da. Mirov welatê xwe de jiyan bike me welat ne eydî te be. Te re wisa bidin nîşandan ku ew welat ne ya te ye. Di welatê xwe de xerîb jiyan bikî. Ji ber vî meselen Şehîd Xerîb tekoşîn ve girêdayî bû. Vê hestê Kurd de hêj jiyan dikir, hîs dikir, gorê wî tekoşîn dikir. Hêla Şehîd Xerîb di derbarê hinek mijarên di tir de jî hebû. Ne tenê em bêjin ragihandina bûyerekê bi fotokî bi dîmenekî, meyla wî li ser belgekirina tekoşîna li dijî DAIŞ'ê tê meşandin. Timî digot yanî heya belkî salê ditir, di salê ditir ev DAIŞ biqede ama piştî wê de gerek her erşîfa di destê me de, her foto dîmenê me belge kirine, sînaryokî wê hebe. Em karibin pêşerojê wek belgesel pêşkêş bikin, di nava festîvalên cîhanê de nîşan bidin. Bibe wek mîrasekî vê civakê û vê hêza civakî ya YPG, YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk wala dikaribin nifşên dû ber bên ji bibînin bê çi tekoşînekî li dijî vê DAIŞ'ê hatiye meşandin. Belkî di pêşerojê de mafê Kurdan û mafê vê hêza di tekoşîna dijî DAIŞ'ê dayî meşandin neyê dîtin ji aliyê hêzên desthilatdar ve sermeyadar. Gerek ev dîmen, ev fotoyê me bibînin heya wê demê bibe wek mîrasekî bide îfadekirin ku însanê herî tekoşîn li dijî vê tarîtiyê dayî meşandin. Hêzê Sûriya Demokratîk nav YPG, YPG wan cihê xwe digirin. Ji ber vê yekê meyla wî hîn bêhtir jî zêdetir li ragihandina bûyerê û bi çend foto nav dîmena belgekirina vê tekoşînê bû. Hemû xebatan de cihê xwe, rengê xwe bi vî şeklî dida çêkirin ya ji cihê xwe çêdikir. Şehîd Xerîb karê ragihandinê gelek hez dikir ji ber ku vî bawer dikir yanî heqîqetê heyî bi gel re da nasandin yan jî bi cîhanê re dana nasandin karekê herî pîroz e. Yanî hevalên yê ragihandinê yê destpêkê şehîd bûbûn taybet heval Mazlûm pê re jiyan kiribû û bîranînê wan bi hevdu re çêbûbû. Ji ber vê jî mesela hîn bêtir ragihandin ve hatibû girêdan ragihandinê YPG. Yanî bi bedelekî mezin ew sazî hatibû avakirin û bi kedekî mezin. Ji ber wê jî her tim dixwast yanî kar û xebat hem pêş bixe hem pêşengtî bike. Bi vî şeklê bi rastî tevlîbûna xwe tekoşînê xwe dida çêkirin. Taybet wisa bîranîneke xwe dixwazim bi heval Xerîb re bînim ser ziman. 2017 berî ku heval Xerîb şehîd bikeve em çûbûn hemleya Tebqeyê û çaxê hemleyê Tebqe dest pê kiribû. Heval Xerîb beriya me çûbû zaten bi derî hazir bû. Vê çaxê heval Xerîb her mesela diçû cem hevalan, dîmena hevala dikişand, nûçe hevala çêdikir. Her her tim nav hevala de bû. Ez jî nû çûbûm, min jî got ez jî dixwazim yanê werim hevala nas bikim, cîh nas bikim. Ji min re got tu jî bi min re were em bi hevdu re herin. Em çûn. Bi rastî cî ku em çûn yên tu jî heval bûn. Hevalên jin, hevalên xort hemû jî şervanên yê YPG, YPJ'ê bûn. Çawa dîtin heval Xerîb hatiye hemû derdorê wî kom bûn. Wisa bi kelecanek, bi heyecanekî wisa mezin heval Xerîb di ku derî bû yanê di çima nehatiye ya jî îşte me vî gundê rizgar kir di ku derî bû. Heval Xerîb jî çûbû gundek din dişopand. Vêca yanî çawa vî kelî de ez pir matmayî mam ji ber yanî ciyê xwe wisa çêkiribû dilê hemû hevalan de. Hebûna wî mesela wî derê diyar dikir. Dema heval vî nedîtibana yanî heval Xerîb nedîtibana cî wî xuya dikir yanî vî digeriyan yan jî pirsa wî dikirin. Kesekî wisa civakî bû yanî her kes re dikaribû danûstandin bike. Bi zarokan re zarok, bi kal û pîran re kal û pîr dibû. Yanî zimanê wan fêm dikir. Taybet xebatê wî ya cangorê azadî de bi malbatên şehîdan re pir eleqedar dibû. Bi dil û can zaten vî bernameyê çêdikir. Yê ku avakirina vî bernameyê de jî heval Xerîb kedê wî pir mezin heye. Şerê Minbicê de em bijin di qonaxa Rizgarkirina gundewarên Bakur Rojhilatê Minbicê de bi taybet li gundê Qebr Îbo di operasyonekê de her ez û la di nava yek grûpê de ev û tevger dikir. Grûpekî Sadebiyê dixwest wî gundî rizgar bike. Got xeterî pir mezin e, mayîn li hewldora gund dane, danîne li gorî agahiyê me girtin ji hundirê gund. Piçkî wê zehmet be. Ji ber vê yekê jî em naxwazin hevalê xwe ragihandinê di xeteriyê xin. Rêveber ji dijî fermandarên vê grûpa Sadrî ya ku dixwest biçe, lê ema hevalê me Şehîd Xerîb Welat israr kir ke here û bikişîne bê çawa mayîn jî tê vekirin, çawa şerê sît bi sît tê kirin li gundê Qebr Îbo. Rastî piştî ku derbasî wî bûn israr kir û panzêrê bi hevalê xwe yê grûpê re siwar bû û berê xwe da wî gundê. Rastî di wî gundî de piştî derbasbûna hundirê gund şerê sîng bi sîng dîmen kişandin heya hatî wê wê îfade jî dikirî çawa şer hatî meşandin heta kêliyeka di di nava wê grûpê de birîndar bû heta ew dîmenê ku birîndar dibû jî di nav kamîra xwe de cî girt û me karîbû ew dîmena piştre bi kar bînin ji ber vê yekê jî ew birîndarbûna wî ew sarakirina wî di wîya dîmena bikişîne didî diyarkirin însanekî çawa bêhtirî xwe dixwest mîrasekî vê hêzê yê belgekirî bihêle raya giştî re parve bike. Ê dema wî çaxê birîndar bû bi rastî ça me bihîst ku heval Xerîb birîndar bûye yekser em çûn serdana wî em pir yanî ji ser wî tirsiya bûn tiştek çêbûye. Yanî ruxmê ku birîndar bû dema me pêşwaz me pêşwazî kir pêşwazîkirina wî de bile yanî çawa kelecanekî pir mezin yanî êşa xwe tu jê re neda xuya kirin. Yan jî neda ji me re neda pêhesandin ku canê wê diêşe. Yanî her tim bi moraldayîna hevalê xwe re, hêzdayîna hevalê xwe re heval Xerîb dihat naskirin bi rastî. Çûba ku derê jî, ku derê cihê xwe girtiba jî yan jî kî re silav daba vî taybetmendiyê xwe dida hîskirin yan jî dida teysandin. Bi vir di operasyona rizgarkirina Reqayê de Di qonaxa wê duyemîn de di rizgarkirina gundewarên em bêjin li Bakur Rojavayê Reqayê de û bi taybet jî di rizgarkirina bajarê Tebqa û gundewarê wê de xwedî rolekî sereke bû. Ji aliyê em bêjin ragihandina YPK'ê ve wek berpirsyarê belgekirina Wî şerî wê demê di ji aliyê ragihandina YPK'ê û ragihandina Qesedê ve wek berpirsyarê ragihandina agahiya bi saziya re parve kirin. Wekî ditir jî di milê lojîstî de, di milê gihandina rojnamevanan di qadê şer, eyarkirina dayîna agahiya ji bo saziya ragihandinê Şehîd Xerîb Welat hatibû duzelevekirin. Ji bo vî karî wek berpirsyarê giştî xistina liv û tevgerê hemû saziyên ragihandinê Şehîd Xerîb Welat Wî çaxî gurevekî vî rengî jê re hatibû spartin. Rastî bi taybet xwedî rolekî pir mezin bû ge ew tekoşîna di dondrê bajarê Reqa û gundewarê wê de rizgarkirina wê derê, tekoşîna Qesedê di wê derê de xwedî rolekî pir mezin bû. Ji ber ku tê zanîn ew cara yekemîn bû operasyonekî ji aliyê Hêzê Sûriya Demokratîk ve yê ji aliyê hewayî ve daketina şervanên Qesedê ji bo bajarê Tebqayê çêbû. Ew berpirsyarê ragihandina va agahiya bû wekî. Her tim di nava çeperên şer de bû. Cihê herî ku pêwîstî ku derî ye her tim heval Xerîb di nav de bû. Bi rastî meselen 2016 destpêkirina ya hemleyê Minbicî de heval Xerîb beriya me hemû çûbû. Zaten ku derî şer hebaye heval Xerîb wê derî bû. Pêşengtî dikir yan jî di nav de cihê xwe digirt. Dema ke hevalê me Şehîd Xerîb 19 meha Nîsanê dema ke hevalê me Xerîb dixwest hevalên rojnamevan li pêşiya wan rê bidin nîşandan bê wê çawa xwe bigihînin cebheyê karibin wê tekoşînê bidin meşandin li kêleka gundê Ummintenek li derbasbûna gundê Ummintenek wê derê mayînekî bi hevalê me Şehîd Xerîb Welat bi ereba were û hem hevalên ditir yê ragihandina YPK û Qesedê de teqiya. Di encama wê de yanî tevr û mudaxela ew qêsî lezgînî ji aliyê polîsî çî jî lê bîstê mehê agahiya şehadeta hevalê me Şehîd Xerîb Welat hat ragihandin. Yanî bêguman şehadeta hevalê me Şehîd Xerîb bandorekî xwe pir mezin bi taybet li ser me wek rojnamevan yê di nava vê operasyonê cihê xwe digir di nav çapemeniya azad we de rolekî yanî bandorekî pir mezin kir heta Bêre li nav hemû hevalê me yê ditir fermandarên di nava em bêjin di qadên şer de bi taybet grûpên tabûrên hereketlî yê YPG wana bandorekî xwe pir mezin kir. Lê ema dîsa jî israrkirina ke bi xeta wî, riya wî bişopînin, ev vê tekoşînê tomar bikin, wê serkeftinê bidin ya YPG YPJ ew Me ji xwe re kir wek armanc. Ji ber vê yekê jî me kar û xebatên xwe domand. Yanî bi rastî heval Xerîb re kar û xebat kirin. Yanî vateyê wî ji bo min cihekî wî cuda ye. Ez tu carê mesela nikarim kedê ku hatî dayîn ji bîr jî bikim. Ji ber wî jî di salvegera şehadetê Şehîd Xerîb de ez hemû hevalên me yî şehîd bi bîr tînim û armanca me ji her tim ew be em bîranîna wan hevalan tu care nedin bîrkirin û her tim bidin zîndîkirin. Ser vê esasê jî tekoşînê me yê bilind bibe. Ji ber em bi saya van hevalan gihîştin van rojan. Ji ber vê jî tu care em ji wan yani çawa em wan bîr nekin. Û em ez jî hemû hevalên şehîd di şexsê Şehîd Xerîb de bi bîr tînim. Hema rastî ye û xewn û xeyalên Şehîd Xerîb welat dema gel îro ragihandina YPG'ê derin, ragihandina YPC'ê derin, Hêzê Sûriya Demokratîk ragihandina wê derin. Bi deha Şehîd Xerîb welat cihê xwe di nav de girtine. Însan di nav de kar û xebat dide meşandin. Ev dide diyarkirin bê xeta ku Şehîd Xerîb welat dabû hilbijartin di nava vê saziyê de, di nava vê tekoşînê de xetekî pir bi qenaet însan tevlî wê nadibe û riya rast e. Ji ber ku îro deha hevalê wan di xetê du şopînin, em di wê baweriyê de ne. Bi deha însanê wek Şehîd Xerîb Welat wê hebin bi me re di qada çapemeniya azad bibin destek em karibin vê şoreşa xwe 19 tirmeyê li Bakur Rojhilatê Sûriya hatî jiyankirin bêhtir qezenc naditir jê re di demê pêş de bi dest bixin. Evîna dilê min e tu yê Apo, destana jiyana min tu yê Apo, destana jiyana min tu yê Apo, destana jiyana min tu yê Apo. Dîsa hemû silav Evîna dilê min de tu ya ko Evîna dilê min de tu ya ko Destana jiyana min tu ya ko Destana jiyana min tu ya.